Temaşevanên birêz em ê li ser vê rûdawê bisekinin li ser şewata dibistana Qeleat Akrê ku li qeza Akrê pêş çend demjimêran ev dibistana taybet bi xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê ye şewitî wê sedemên şewatê bidime ji ber çi ev dibistan hat şewitandin niha çalakvan Hamid Aslan tevlî bultenê dibe. Birêz Hamid hevdema te baş be ger çima bêje ji ber çi ev dibistan hat şewitandin sedema şewatê çi bû kerem bike. Serçava xêr û silamet destpêkê ez silav û rêzên min ji cenabê te û hemî tavaşevanên qenata Ark ya pîroz. Ev rêdana ku îro dest pê kirî li demjimêr saet yek heta di do dest pê kir hisa di doy bû li dewamê medresê. Mixabinî ve temaseka kehrebê çêbû di dimnê kabîna îdarê de hişt ku agir pê bikevê û sê kabîne mixabinî ve şewitî. Baş birêz yanî li gor ku di vîdeoyê de hate diyarkirin şewat gelekî mezin bû agir bi tevaya dibistanê ketiye. Çawa agir hat kontrolkirin? Xwedê em agir li ji îdarê dest pê kir di riya şorteka kehrebê re şewitî û kabîne yanî sandwîçpener bûn agir girte kabîna bilê wê de yanî kabîna bilê wê de jî Mustewdaa ya kelûpelê paqijkirinê û paqijiyê yê medresê bûn yanî selê gilêşî bûn û kîsik û munezîfat û ew bûn û qismê dîtir qismê riyadî bûn yanî Rênmayên werzeşî bûn tê de şewitîn elhemdulillah tîma focê kehrebê focê yê îtfaiyê texsîr nekirin û îdara estêja kempê camêra zû pê ve gihan telefonê wan kirin pê ve hatin xelkê kempê camêra gelekî alîkariya wan kirin heta ku agir tefand. Baş e te got bi sedema şortek elîkitrî şewat çêbû em bêjin ev dibistan şewitî te got di wextê dewamê de dema ku em bêjin xwendekar di nava dibistanê de bû şewat dest pê kir. Eger em behsa ziyana bikin ziyanên canî tu ziyanên canî nebûn tu zerer tu Elhemd Qusîrê ev bike elhemdullah yanî rêveberiyê medresê û taqemê mamostaya rastî texsîr nekirin camêra zûtirîn wext telebe dane alîkî dergehekî yê hewşe medresê hebû vekirin telebe bi zûtirîn wext derxistin ji medresê elhemdullah tu ziyanê canî nebûn yanî kes birîndar nebû kes neşewitî bes mixabinî besê kabînê medresê tenê şewitîn agir negehişte sefa Focê îtfaê rastî yê herêqê hat texsîr nekirin gel xelkê kempê û esayîş û polîs û îdarê yanî zû agir kontrol kirin hemdullah bes ziyanên madî gihane îdarê kelopelê nav îdarê rê mêz û tawle û laptop û ev xiradê mustewdeê ya medresê de pêdiviyên medreseyê wekû qirtasiye û rênmayên werzeşê ew şewitîn lê elhemdulillah ti ziyanê canî nebû. Baş yanî bilez em bêjin ew xwendekar hatin rizgarkirin em bêjin hatin derxistin ji bo dervî dibistanê. Eger çi me re behsa hejmara xwendekaran bike yani çend xwendekar di nava vê dibistanê de hene çend pol in? Li cem me dewam du dewam hene. Dewamê ku li Rûdanê de çîbûyî teqrîben 300 heta 303 talibî hene. Lê elhemdulillah yanî keş wa ne êşa keş wa ne şewtî îdara rêveberiya medresê û ustaza li bi zûtirîn wext talebe ji pola derxistin di riya dergehekî piştî rêyê medresê hemû derxistin ji derve. Baş e, eger em behsa ziyanên madî bikin, heta çi redeyekê ziyan gehişte dibistanê û mal li derdora dibistanê hebûn ziyan gehiştin wan malan yan na? Xwedê xwişka min mal dora kemp dora medresê nînin lê ziyanên madî yê gehiştîn dibistanê sê kabîne şewitîn yek jê Rêveberiya xwendina bi lez bû, ew temamî şewitî tiştek jê nederket. Yanî pêk ve, yanî heta kabîne sandwîçpenerê wê ketine erdê. Û îdara dîtir, îdara me ya dewamê teleba bû, telebê me yê Rojava bû, ew jî rêveber navî Seyda Lezgîn e. Ew jî kelûpelê nêv îdara wî de şewitîn bes ne weke ya dîtir, yanî laptop û mêza û tawle û kursî û Tiştê ku di îdareyê de şewitî bes herîqê hinek qurtal kirin yanî weke sicilê teleba ew qurtal kirin neşewitîn. Û kabîneka dî hebû, ew kabîna dî cihê weke mustewdeekî bû, cihê munezîfata bû, cihê hawiyatê zibalê bûn yê ku medresê re lazim tê de ve hilandî bûn û rênmayên werzeşê yanî top û taîra û tiştê vî rengî ew şewitîn, gelek şewitîn. Belê zor spas ji bo çalakvan birêz Hamed Aslan li ser zanyariyên ku te da me li ser vê bûyerê gelekî spasiya te dikim.